ev xêzana aware berî nêzîkî salekê ye. Mala xwe hêlaye û di vî heykelî de aware ye. Lê neamadebûna malxê malê dibîte girift li hember durustkirina karta zîrek. Ew karta dibîte giringtirîn belgenama awaran. Ez û xuşka xwe ê divê di zarokin ên me sê zarokin û yek nîne yanî me xwe yîka yek nîne meîşeta me bike û ên me çê nakin. Dibêjin em çê nakin ciniya zilamê wê hazir bê. İlaca me tenha îlaca me me divê bi wekalên me ji me re bimeşînin. Demê derbederiyê awaran pêkûl dikirin ku giyanê xwe qurtal bikin. Belê berzekirin û hêlana hindek belgenamên xêzanê dibîte girift li hember karûbarên wan yên rojane. ترمپیلا ما دعم الجادة داعش بيلي كري أمان الويدري أم هاتن بطاقة تومينيا ما معبوط عيد سكناما حتى نوكا مدير هرو بجمازي جوارا چيكا وشمارا چيناكا ما وكالة جي چكر سر وكالة جي شغلها ما نامشيني Li parêzgeha Duhokê nêzîkî 96,000 xêzanên aware hene. Pêtiviye bu her xêzanekê karta zîrek bihête durist kirin. Çunkî nebûna kartê dê giriftan bû durist ket. يد مستمسكات دوان نين يا زلامي واني مفقود ومراجعة مكان أمي تأييدك رسمي ديني جوي جهتي بيوين دار هكا مراجعة يا بطاقة ذكية بي يا جنسية بي كي جيبي أبيك يا دوي يا وكالة براستي وكالة مجوجي وكالة وقت قانوني بي لازم الهمو جهة بمشي بشكل رسمي يا ساي أم تشون وكالة نامشينش برشة أو موافقة وزارتين هاتيا Awaran mal û halên xwe hêlayne û hindek ji wan qurbaniyên giyanî jî dayne. Lê nebûna kartekê ku vê çendê biselmînît dêş mafê xwe bêbeher bît. Karta zîrek giringtirîn bergenama awaran e. Çunkî binya têwergirtina qerebû û mafê wan e. Lê durustkirina wê jî asteng û pêtiviyên xwe hene. Lewma hindek ji awaran hetan û ke bêbeherin ji vê kartê. Eyûb Nisirî Rodaw.